Gelo ewên li Sêmalka diqîrin kî ne? Siyaseta pkk ya ku di navbera Kurdan de kîn û nefretê derdixe narawiste. Pkk hewl dide ku parçeyên Kurdistanê li dijî hev derbixe, Êzidiyan parçe bike û li dijî hev bike dijmin. Dixwaze nasnama Êzidiyan ya netewî pûç bike. Yanî li ku derê birînekê di nav Kurdan de hebe, pkk bi hemû hêza xwe ve vê birînê kûr dike. Pkk dixwaze şer bikeve nava mala Kurdan de. Şanoya jiyana ku wan rojan li Sêmalka tê pêşandan di çerçoveya stratejiya kûrkirina parçebûna ruhî ya di nava gelê Kurd de ye. Nakokiyên partiya dike bingehên ji hevparçebûna civak û neteweya Kurd. Mîmarê vê stratejiyê jî Tirkiye ye. Tirkiye li Bakurê Kurdistanê û li parçeyê din pêkhatina cîhaneke ruhî ya Kurd a hevgirtî ji bo xwe wekî xeteriyekî mezin dibîne. Di vî babetî de heger bikarîbe yek kesê jî li dijî Kurdan bi kar bîne ji bo xwe bi serkeftin dibîne. Tu ferq di navbera jinên Kurd ên ku dewleta Tirk li ber deriyê ofîsa HDP'ê daynayne rûnişkandin û jinên ku pkk ew avêtî ber deriyê sînorê Sêmalka de tune. Ev cûrê bikaranîna jinan ne ji bo başiya Kurdan e, ji bo xerabiya Kurdan e. Tenê ji bo ku Kurdan bikin dijminê hev tê kirin. Anku pkk dixwaze şer bikeve nav mala Kurdan de. Ne pêwîst e em zêde jî mezin bikin. Ev komikê jinan li ser sînorê Sêmalka li dijî Başûrê Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê, pdk û Barzanî dirûşman diavêjin ne karekî cidî ye. Ji ber ku armanca wan diyar e, piraniya wan mamoste, karmend an jî dayikên xebatkarên saziyên PYD'ê ne. Yanî pêwîstiya vê komê bi rêveberiya TEVDEM'ê heye. Akp jî wiha dike, mirov bi derfetên dewletê û rêveberiya Erdogan heqdestê xwe distînin, sûd werdigirin û û piştre jî derdikevin ser şeqama û dibêjin em bi te re ne ey reîs, yanî ew koma Sêmalka jî li ser vê hesabê tevdigere. Mixabin ya ku Rojhilata Navîn bêjiyan dike jî hebûna vê cehaletê ya ku her kes dikare wana ji bo xwe bi kar bîne. Ev kes jî bo her cûre xerabiyê wek amûr tên bikaranîn. Rastiya jinên Sêmalka jî diqîrin heman tişt e. Çima ew jin li wir diqîrin? Ji ber ku pkk ji wan re derewek kiriye û gotiye li Xelîfanê şeş gerîla ji aliyê pêşmergeyan ve hatine kuştin. Pdk jî bersiva vê tawana derew daye û gotiye ku çi bûyerekî wiha rû nedaye. Lê girseya ku pkk ji Qamişlo bi otobîza anîne deriyê Sêmalka li ser vê derewê nafikire. Tiştên ji wan re hatî gotin ew jî mîna robotan dubare dikin. Her wisa ger hêza wan kesan ya lêpirsînê hebûya ew ê pêşî qirika pkk bigirta û hesabê ciwanên rojavayên ji aliyê pkk ve hatin terorkirin bipirsiya. Pêşiyê ew da li zarokên xwe xwedî derkevin. Mînak, da hesaba berpirsê Asayîşa Giştî ya Rojava yê ku pkk înfaz kirê Ciwan Ereb da pirsîba. Jinên li Sêmalka kom bûne bila qirika Cemîl Bayik bigirin û pirsa aqûbeta Ciwan Ereb û Dozdar Hemo bikin. Ciwan Ereb berpirsê Asayîşa Rojava bû, bi daxuyaniyên xwe tim li ser ekranên TV de hat dîtin. Her wiha rêveberekî berê yê PKK'ê bû. Ew rasterast di yekîneya parêzvanên Cemîl Bayik re mabû. Dema ku Ciwan Ereb berpirsê Asayîşa Giştî bû, ji ber tawana ku ewî peywendî bi şêxekî tarîqatê re heye, li gel komek hevalên xwe hatin girtin. Ji wir di bin navê perwerdeyê de şandin Çiyayê Garê. Piştî perwerdeyê pkk ji kadroyên xwe re got ku ciwan di êrêşa hewayî de hate kuştin. Lê belê kadroyên pkk yên kevn jî dibêjin ku Ciwan Ereb hatiye înfazkirin. Pkk jî li ser vê bûyerê kuştina Ciwan Ereb çi daxuyanî belav nekiriye. Em behsa sala 2018 dikin, ne dîroka kevn. Ger kesên li Sêmalka kom bûne daxwaza cenaze dikin, pêşî bila qirika Cemîl Bayix bigirin û jê bipirsin, aqûbeta Ciwan Ereb bikin. Yan jî bi heman awayî hesabê Dozdar Hemo yanî Ebdurehman Hemo ji Cemîl Bayix bixwazin. Dozdar Hemo fermandarekî kevn ê xelkê Efrînê bû. Di nava PKK'ê de kadroyekî Rojavayê herî kevn û xwedî şiyan bû. Lê Dozdar carna li gel PKK'ê nakokî dijiya. Di dawiyê de ew bi îdiaya ku pere winda kirine hate tawanbarkirin. Dozdar piştî sala 2017 ji aliyê Rojava hat derêxistin û birin çiyê. Dozdar li karê baş tê bêhêzkirin û wî didayînin ba saziyekê. Dozdar bê erk di saziya KCK'ê de tê hiştin. Pey re piştî salekê pkk ragihand ku Dozdar di mijdara 2019 de li aliyê herêma Qendîlê di êrişa hewayî de jiyana xwe ji dest daye. Ji ber ku bi rastî jî Dozdar terkî mirinê kiribûn. Pkk ew ji lîsta xwe derêxistibû dixwastin ji wî xilas bibe. Ya ku em behsa bêhişbûnê dikin ew rastî ye. Zarokên wan bi xwe kesên ku serweriya ji wan re kirîne ji holê winda dibin. Kes li wan napirse. Nabêjin kanê cenazeyên wan li ku ne. Nabêjin em biçin termê Dozdar li Efrînê û yê ciwan jî li Hesekê defin bikin. Bi hezaran ciwanên Rojava di nava PKK'ê de bê sir û şûn winda bûne. Kesek li wan napirse. Lê li ser derewa îspatkiriya Xelîfanê hûn dibêjin em ê cenazeyê xwe bigirin. Ew ên li Sêmalka ne dayikên doza Kurd in, ne dayikên doza Kurdistanê ne, ew komek alîgirên PKK'ê ne. Belê, girse jî xerab dibin. Di rastiya vî karî de girseyên cahîl pir xerabtir in. Lê ya herî xeternak ew girseyên ku we difikirin ew her tiştî dizanin lê pir cahîl in. Pir zirarê didin. Li Sêmalka gel tune, ew ne dayikên doza Kurd in, ew ne dayikên doza Kurdistanê ne, ew ne dayikên netewî û milî ne. Ew komek alîgirên PKK'ê yên mobîl in, li gorî pêwîstiyan tên gêrandin.